لانقره پایتخت ترکیه مامۆستەیەکی ji Sûriyê bi reqs û muzîkê xwendekarên xwe fêrî zimanê îngilîzî dike û ev tarza wî gelekî tê ecibandin. Mihemed Şukur El-Xennaşû ji herêma Deyrezor ji bajarê Meyadîna Sûriyeyê ye û ev 8 salin ku ji ber şerê navxweyî ji Sûriyê koçî Tirkiyê kiriye û li kolejeke taybet ya Iraqê û li fêrgehên taybet mamostetiya zimanê îngilîzî dike. Mamoste Mihemed ku li Tirkiyê wek Mehmet Güneş tê naskirin bi rêbaza xwe ya teatral û muzîkal xwendekarên xwe yên Iraqî, Sûrî û Tirkî fêrî îngilîzî dike. Mamoste Mihemed ku bi serkeftin û xebatên xwe bo penaberên Sûrî dibe mînak, niha hewl dide ku bi piştgiriya neteweyên yekbûyî ji bo penaberên Sûrî projeya perwerdeya bêheq saz bike. And from Meyadin city in Deir in the east of Syria. Ez ji Meyadîna bajarê Sûrî me bi salan e mamostetiyê dikim. Kêfa min gelek ji vê karî ratîm. Bi rastî perwerde û fêrbûn karekî zehmetim. Ji loma jî ez dixwazim bi rêya muzîkê xwendekarên xwe motîve bikim. Lewra zimanê muzîkê gerdûniyê û mirov dikare bi seya muzîkê xwe bigihîne ber dilê her kesî. Her wiha ez ji bo penaberên Sûrî li ser projeya perwerdehiyê dixebitim. Ez dixwazim bo zarok û ciwanên Sûrî bibin mînak. Mamoste Mihemed El-Xennaşû ku li Şamê beşa ziman û edebiyata îngilîzî xwendiye, li London û Amerîkayê jî perwerdehî dîtiye û di heman demî de nivîskar û şaire jî. Ji lomajê ew carcaran şevbihêrkên helbestê li dar dixe û xwe dispêre aramiya şiirê. From many parts of the world. So I have been working on that project since last year. Min li zanîngehên London û Amerîkayê bi taybetî li ser helbest û Shakespeare perwerdehî dît. Niha wek tevahiya cihanê em jî deheyameke zehmet de derbas dibin. Ji loma me xwast bi şevbihêrkeke şêrî em berî xwe bidin cihana wêje û helbestê. Em dixwazin bi şêrê bêhne giwetin. Vê proje û bernameyê me bidûmin. Mamosteyê zimanê îngilîzî Mihemed El-Xennaşû heta niha bi îngilîzî kitêbeke şiiran û kitêbeke bi îngilîzî û Tirkî ji bo fêrbûna îngilîzî çap kiriye û du pirtûkên wî yên bo fêrbûna îngilîzî jî li ber çapê ne. Mamoste Mihemed li gel zimanê Erebî û îngilîzî, zimanên Fransî û Tirkî jî dizane. Li gorî Mamoste Mihemed ji bo penaberan tevî hemû astengî û zehmetiyan jî gerciyan hebe, her daîm hêvî û umîd jî heye. Ömer Sönmez, Kürdistan 24, Ankara. For no word, neither the gloomy skies do glow, nor the woeful day to go.